Remziye Mihemed, Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk TEVDEM, li gor pêngava Rêveberiya Xweser ragihandî ku em tev qesedî ne, tevlîbûnekî mezin ji bona parastin û destekdayîn mezinkirina hêza me qesedê, hêzê me parastinê. Rastî jî ev pêngav dema ku hat ragihandin hêzekî ji bona gelî bi giştî hat dîtin. Her kesê ku tevlî bû jî ew hêz ji xwe dît. Bi vê em hejmarekî mezin ji herêma Cizîrê tevlî bûn bi tevahî pêkhateyên xwe, saziyên Rêveberiya Xweser, pêkhateyên Kurd, Ereb, Suryan, Ermen, her wiha Tevgera Civaka Demokratîk, Kongra Star, em bêjin partiyên siyasî bi taybet wekî PYD, wekî Partiya Kesk û partiyên din ê ku ciyê xwe tê digirtin. Di vî alî de tevgera ciwana em ê çi qesî karibin hêza xwe mezin bikin wek erkekî ser milê me hat dîtin. Bi vî rengî bi daxuyaniyekî li bajarê Qamişlo hat ragihandin. Her kesê ku tevlî bû em bêjin berê xwe da çeperên şer û alanên wekî Kobanê, Tebqa, Reqa, Dêrezorê ku em destekê û him piştgiriyê bidin hêzê xwe yê Qesedê ku Bizanibin em wekî gel jî xwe qesedê dibînin û çi dema bê xwestin jî em hazir in ku cihê xwe di nav hêzên parastinê de bigirin. Bi taybet wekî YPG, wekî YPJ ku hêzê me yî destpêka şoreşê hatin ragihandin. Bi vê tevlîbûnê û em bêjin xwedîtin di nav hêzên parastinê de her wiha cebhên şer him dîtina Endamên hêzên parastinê her wiha şervanên Qesedê di her aliyî de him di milê xebatê de him jî di milê şer de him jî di milê em bêjin tevgerî de him jî di milê rêxistinbûyînê de rastî jî ev hebûna me di nav wan şervana de ji bona me jî hêzekî mezin bû ku em jî êdî berpirsyariyekî parastinê li qadên şer jî karin cihê xwe bigirin. Ev berpirsyartî barekî pir giran e ku ciwanên me, şervanê me wî barî re dikin. Pêwîst e ku tevahî gelê me bizanibin ku ev bar erê zehmetî tê de heye, erê em bêjin astengî tê de hene. Lê dema ku şervan parastina civaka xwe dikin, parastina şoreşa xwe dikin, nirxê şoreşa xwe dikin, ew ciyekî pîrozbahiyê ye, cîrekî ciyekî em bêjin şehnaziyê ye, ciyekî herî rûmet e ku van şervana bi salan parastina şoreşa xwe û nirxê şoreşa xwe, her wiha parastina civaka xwe dane meşandin. Em dibînin ku êdî ev şervan ne ji bona xwe derbasî vê xeta parastinê dibin. Êdî ne ji bo malbata xwe tenê, ji bo tevahî civaka xwe derbasî xeta parastinê dibin ji bona ku gelê xwe ji dagirkeriyê biparêzin, gelê xwe ji em bêjin ji hêzên yan jî çeteyên wekî DAIŞ'ê, çeteyên wekî dewleta dagirker, dewleta Tirk, em bêjin rastî jî ji tevahî êrîşên ku li ser herêma me tên meşandin, ji tevahî siyasetên ku li ser herêma me û ser civaka me tê meşandin. Di van aliyan de ev nerîn tê dîtin rastî. Dema ku tu civînên şervanan çêdikî tu dibêje em wekî civaka heyî, wekî sazî û rêxistinê heyî em jî qesedê ne, em jî li kêleka we amade ne ku vê parastinê bikin. Hêzekî başqe, hêzekî hîn xurttir ji bo neşervana çêdibe. Rastî jî dema ku bav kurê xwe her du li kêleka hev di cebhakî de parastinê dikin ew hêzekî pir mezin e. Dema ku xwişk û bira li cebhekî parastinê dikin û şerê em bêjin dagirkeriyê û terorê dikin ev jî em bêjin him hestekî başqe him jî em bêjin hêzekî başqe tê dîtin. Dema ku Dayik û kurê xwe yan dayik û keça xwe li eynî cebhê wê parastinê dikin. Ev êya di nav grûpê me hat dîtin. Dema grûpê me wekî bavekî were kurê xwe di cebhê şer de bibîne û bi hev re wê xebatê bikin. Evana hestên bêjin him hevdu temam dikin him hestên ku êdî law jî bi rehetiyekî. Û hîn bi hêzekî meztir vî şerî dike û bav jî wê hêza ku kurî wî çûyî ji bona parastina nirxê şoreşa xwe bike, bûyî hestî ew jî derbasî wê xetê dibe. Di van aliya de dema ku civînên gel çêdibin te derbasî wan qada dibe, te dibêje em heyeta ku ji Cezîrê hatine em kêleka hev tevî vê berxwedanê dibin. Berxwedana ku ji 19 Tîrmehê dest pê kirî ku çirûska wê ji Kobanê hatî destpêkirin her wiha tevahî Rojava hat belavkirin û anha jî li tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî hatî belavkirin ku hêza me wekî Qesedê bi tevahî pêkhateyên xwe parastina nirxê şoreşa me dikin. Evana hestên ku êdî gel û şervan tevî hev dibin. Hestên ku çawa li bendava Teşrînê niha şervan parastinê dikin. Gelê me jî piştgiriya wê parastinê dike ku dibêje em ê bi hev re li hemberî van êrîşa bisekinin, em ê bi hev re li hemberî van êrîşa helwestê xwe didin diyarkirin, sekna xwe didin diyarkirin, ji tang û topa re dibêjin na, êdî kirasê tirsê qetandine, êdî ji mirinê meztir bûne, ji mirinê dema gelekî ji mirinê netirse rastî jî ji mirinê meztir dibe. Ji ber wê jî Di van hesta bi giştî di nav gel de û di nav şervana de dibîne. Ev hestên ku li tu welatî nehatî avakirin. Em dibînin li gelek ciya şerên hatine meşandin li ser gelan, gelên bindest bi taybet. Em dibînin ku dema şerên navxweyî di nav civaka derdikeve, Hemî siyasetên dijmin in, hemî jî siyasetên dagirkeriyê ne. Lê wek pêkhateyên herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî bi hev re parastina şoreşa xwe û nirxê şoreşa xwe dikin, van siyaseta hemî derbas dikin. Ji dijmin re dibêje tu nikari şerê navxweyî têxi nav me de. Ji dijmin re dibêje tu nikari dagirkeriya li ser herêmê me bike. Ji ber berxwedanê dike hetanî ku Soza xwe dide hetanî ku ez herêma xwe ji dagirkeriyê rizgar bikim. Dema ku gelê me û şervanê me li kêleka hev parastinê dikin, ev e ya ji cîhanê bi giştî re dibêje, êdî dagirkeriya te li ser min betal dibe, êdî ev dagirkerî nema dewam dike, êdî ev siyasetên ku li ser gelê me tên meşandin, em bûne xwedî îradak, bûne xwedî nasnamekî, bûne xwedî çandek, Ev nirxana parastina wê dikeve ser milê me. Ji ber wê jî rastî jî ev em bêjin bangawazî û ev seferberiya ku çêdibe em karin bêjin siyasetên navnetewî li hemberî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî, li hemberî tevahî Sûriyê dema ku civak hemê xwe bike yek, dema ku her kes mesûliyeta xwe ji bona parastinê bigire ser xwe. Wê karibe vî şerî bide sekinandin. Çi qeysî me di Bakur Rojhilatê Sûrî de me karîbû em aramîkî heta astekî çêbikin, em karin bi yekîtiya xwe wekî gelê Sûrî, bi yekîtiya xwe wekî rêxistinên jin, wekî rêxistinên ciwana, wekî tevahî saziyê heyî em yekîtiya xwe çêbikin, em karin Sûriye ji dagirkeriyê rizgar bikin, em karin sîstemekî em bêjin nenavendî ku pirrengî tê de heye em di Sûriyê de ava bikin. Ku em xwe ji çemperê şer di di çembera aborî de xwe ji dagirkeriyê xelas bike, em karin wekî gelê Sûrî bi rengekî aram jiyan bikin. Em karin wekî gelê Sûrî bi aşîtî jiyan bikin. Em karin bi rihê em bêjin wekheviyê jiyan bikin. Em karin xwe ji hemû êrîş û siyaseta biparêzin. Parastina herî pîroz mezinkirina qesedeyî. Parastina herî bi nirx mezinkirina hêzê me wekî YPJ wekî YPG'ê. Parastina herî mezin ew e ku tu şerê gelê şoreşgerî jiyan bike. Civaka me niha wê jiyan dike. Şerê gelê şoreşgerî belkî me destpêkê bi ziman tanî ser gotinên xwe lê niha em li ser erdê pêk tînin. Gelê me di çeperê şer de li kêleka hêza xwe ye. Gelê me di bendava Tişrînê li kêleka hêza xwe ye. Ji bona wê jî. Li vê derê tenê nasekine. Pêwîst rastî jî em hêza xwe yê Qesedê mezin bikin. Pêwîst e her kes bêje em Qesedê ne. Belkî ana zarokê ku nû çêdibin tiliyê xwe radikin. Zarok li hemû kolana bang dikin em Qesedê ne. Pêwîst e em van zarokê xwe jî guhdar bikin. Pêwîst e em zarokê xwe yê di çeperê şer de jî guhdar bikin. Dema ku em her du aliya bînin cem hev, civaka me heme dibe Qesedê. Ji ber wê jî mezinkirina hêzê me yê Qesedê dikeve ser milê me. Me dît bi salên şoreşê çavgirtina. Tevahî dewletên cîhanê li ser şerê ku li ser me tê meşandin, qetil'amê ku çêdibin, dagirkeriya ku çêdibe, em bêjin komkujiyê ku çêdibin ser gelê me, her kes çavê xwe girtiye û ji bo navê dengê xwe nake. Ji ber vê jî em dikarin di vê derê bêjin gelê xwe dema ku em parastina nirxê şoreşa xwe bikin, dema ku em bi xwe karibin wekî hêzekî mezin yekîtiya xwe çêbikin û van siyaseta vala derbixînin, pêwîstî bi vê heye. Mesûliyetekî mezin dikeve ser milê me. Tu kes em bêjin hevalbendê me tune ye. Her kes ku bixwaze ji bona me destekê biçûk jî bide, ew ê ji bo berjewendiyê xwe bide. Miqabilî wê wê berjewendiyekê bixwaze. Lê gelê me rastî jî bi tevahî pêkhateyên xwe her tiştê xwe dide bê bedel. Berxwedaniyekî mezin dike, qurbaniyên mezin, bedelên mezin wekî perçakî ji canê xwe û zarokê xwe didin, em bêjin malê xwe dide, keda xwe dide. Ev ya keda herî pîroz, keda herî bi nirx e û ew ked a serkeftî. Ji ber wê jî bi vê kedê, bi vê nirxên ku tên parastin, bi vê berxwedaniyê wê her berxwedaniya mezin serkeftin be. Berxwedanîkî ku ji em bêjin ji berxwedana zindanê Amedê dest pê kirî hetanî bi berxwedana zindana Êmraliyê ku 27 sala dirêj kirî wê ti carî binkeftin em ê qebûl nekin, wê ti carî binkeftin jî nebe nesîbê me. Her tim wê serkeftin û azadî ji bona demokrasiyê, ji bona aşîtiyê wê ew para me be ji ber em gelekî him serhildêr in, Em gelekî berxwedêr in, em gelekî tekoşînê dikin ji bona azadiyê.